Veya zorkî ye. Veya îşê zorê ye. Veya îşê ne îşê xwedayî ye, ne îşê însanetiyê ye. Ev ya tişkî were yekî heqaret. Heqaret, heqaret, heqaret. Ez vê zanim, başka tişkî nizanim. Çima tenê qeyûm didin ser şaredariyê Kurda, belediyê Kurda? Ê divê Kurd tune ne. Ew ji xwe re dibê Kurd tune ne, hew em Tirk in. Ê halbikî ne were ye. Ji Kurda bêtir tune ye. Yalnız bêxwedî ye. Wadêk bêxwedî bana ya xwediyê me qewetlî ba ya wê wê li qarşîlixa wan cewab bida ya. Îja em Erdogan derket û dîsa got ev qerara ku me girtiye got hiqûqî ne. Çiqas hiqûqî ye? Na hiqûqî değil, zorekî. Hiqûq tune ye. Ve heqaretî ye. Yanî va însana bindest dibîne. Wadek me re bû bindest û vanê ê serdest vaya zorekî ne ne heq ne hiqûq. Hiqûq tune ye. Peki Kurd divê çi bikin ji bo ku belediyê xwe ji dest nedin? Qasek pê bê em ji xwe re em jî li gora halê xwe em ê alî alîkariya merivê xwe bikin.